Diçim Dusseldorf, şîrovekarê siyasî Ehmed Elî mîvanê min e. Kak Ehmed bi xêr hatî, dixwazim vê pirsê bikim. Yanî niha ewqas DAIŞ'î li Rojavayê Kurdistanê di destê Hêzên Sûriya Demokratîk de girtî ne, xetereke mezin e. Her kes wan hebûna wan weke qumbileyeke saetkirî yanî dibîne. Sebeb çi ye ku welatên Ewropî van careke din nabin cem xwe li cem xwe mehkeme nakin? Silav û rêz ji temaşevanê Rûdaw û karmendê wê û ji serê kak Dilbixwîn. Bê guman e ku ev serê çend sala piştî têkçûna DAIŞ li Baxoz ser destê hêzên HSD yên qehreman bi rastî bi qehremanîk mezin serê Kurda pê bilind kirin û îro jî di û Girê Spî û û Serêkaniyê vana bi kar tîne ji bo ku wana rahîne bike û dîsa wan vegerîne ne ku alîkar bi Tirkî îro serokê licna ji derve ji sînatorên Amerîkî re teqrîrek gelekî stratejî û muhim ji Kurda re li ser Rojavayê Kurdistan dixistî. Kirby, kek, kek, kek Ehmed Kirby, John Kirby dibêje hebûna wan li Sûriyê tenê şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Piştgiriya wan ji bo HSD tenê ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê ye. Yanî ti armanceke Amerîka ya siyasî li Sûriyê ya jî Rojavayê Kurdistanê tune ye. Yanî di warê siyasî de Kurd dikarin çi sûdê ji Amerîka bibînin? Kak Dilbixwîn, Îlamê Tirka Guhîra got min got serokê elaqatê ji derve yê yê naveniya komariya û naveniya cumhuriyayê ev stratîciya dewleta Amerîkî ye. Dibêje elaqet naveniya me û Tirkiya giyayê heded leewde Ew jî ji bo ba Rojavayê Kurdistan. Mewqifê Erdogan irhabiya te rahîne dike li van ciyê ku derbasî wê bûye, di wan ciyê ku mesede û hesede aramî û û çi yanî wekhevî li wê dekê dimeşan kesê ku hêzê ku bi ser wê ve tê hesêb Ceraimê herbî dikin. Belê. Lê di warê siyasî de min hez kir vê bizanibim Kak Ehmed. Di warê siyasî de Kurd dikarin çi sûdê bibînin? Yani baş e Kurdan şer kirin, qehremanin di şer de me dît. Bi rastî şerekî mezin kirin di van şeş rojan de li dijî DAIŞ'ê. Lê ji bo Kurdan meseleya siyasî gelekî girîng e, ne tenê şer. Bêguman e Kak Dilbixwîn. Ji MSD tê xwestin gelek bi zelalî ka di Rojavayê Kurdistan sînorê wê çi ye. Û ev îdara fireh Şerqî Furat berbike di aliyê hekimzatî. Û baweriya min de qisûrî ji aliyê îdareyê de heye di vî warî de. Gerek e nîşan bide ka çi ji firset e Îro ti hikmekî zatî ji hundirê vê îdareyê tesbît bike sînor xuya dike. Aha yanî tu dibêjî pêwîst e rêveberiya xweser serkeftina xwe ya eskerî li dijî rêkxistinên terorîst û DAIŞ'ê edî di warê siyasî de jî jê îstîfadê bibîne. Bêguman e ev gava esasî wextê ku wenî ji bo wextê lazim. Baştirîn merheleya ji bo ev yanî xwasî ku te fêm dikim ev baştirîn dem e ji bo rêveberiya xweser ku alî xwe yê siyasî li ser hevpeymanên xwe ferz bike. Bi debt wilo e. Rast e xisûsen û bi taybet piştî vê bûyera êrîşa li ser Xwêranê û zindana Hesekê. Anha pirsgirêka Kurd dîsa kê li Rojavayê Kurdistan nimra yek di îlamê cîhanî de. 70 televîzyonê Elmanî li vê dekê dibê Kurd û irhabî Kurd bi ser ketin dîsa kê em deyndarê Kurdan in û ev mezac di xerbê de û di Amerîka hîn bilindtir e û di wê dema ku. Tenê di warê eskerî de behsa Kurdan dikin. Yanî di warê siyasî de Kesek behsa mafê gelê Kurd li Sûriyê nake. Kurd qehreman in, di şerê li dijî DAIŞ'ê de bi ser ketin. Trump jî ev gotin dikirin. Kak bû Dilbixwîn, mişkile Kurd behs nake. Aha. Yani. Yanî heta îro mafê Kurda li ser navê îdarê nîşan nehatiye kirin bê çi ji Kurdan lazim e. Yanî ev dikeve gok yanî mel'eba Mesed e. Gerek sînor wadih bin. Gerek mafê Kurda tê de zelal bin û ez li vir di riya menbera we yî hêja qebûl dike yan na? Wextê ku vêna qebûl bike wê ferq bibe li ser nîzamê Sûrî jî. Kak Dilbixwîn, Sûriya merkezî nema wê nemîne. Sûriya wê. Tirkiye dijî wê yê. Ev ev tenê ji bo ku mafê Kurda neyê holê. Lê Kurd divê israrê bikin li ser vêna. Û û ene kese bibe muarid ji Mesedê re ji bo vê nuqtê. Ne ji ber ku Çima nakeve muarada wan î go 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 zilamê Tirkan in destekinê ji Tirkan re û û û û irhaba go di Efrînê de Gelekî û demografiya Efrînê û îhtîlala wan cê re û Serê Kaniyê û Girê Spî go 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 helîf in ciyê wan li wir çi dike? Belê. Gerek bên Qamişlo û û û bibin muarid ji vê siyaseta Kurdî ya go ya mesele dimeşîne. Bi re û îtîrafê mutebadil çêbibe û vîto danayê ser hev. Ev tê xwestin kak Dilber. Gelekî spas Ehmed Elî siyasetmedarê Kurd ji Almanya bajarê Dusseldorf.